Aynî Gaal di sala 2009an de bi malbata xwe re ji Somalê reviya ji ber şerê dijî grûpa El Şebab. Ew reviya Misrê û di sala 2011an de mafê penaberiyê wergirt. Dengê lîstikên agir hîn wê ditirsînin. When we hear such a kind of Dema ku em vî tiştî dibîsîn, gelek tiştên bûyî em tînin bîra xwe. Tu dizanî ew dengê gulan û teqînên tîne bîra me. Ajansa Penaberan a Neteweyên Yekgirtî bêhtirî sê par ji penaberan û kesên daxwaza penaberiyê dikin tomar kirin li Misrê ji Efrîqiya ne. Bi piranî wan ji Sudanê, Etiyopya, Eritrea, Sudana Başûr û Somalê ne. Ji sala 2014 ve hunermendê Misrî John Milad piştgiriyeke psîkolojî pêşkeş dike. Ew tîma xwe bi rêxistinên nehikûmî yên welêt re kar dikin bi çêkirina kursên sema, şêwekarî û şano ji penaberan re. Bîrokeya fêrkirina hunera şêwekarî bi giştî ew e ku tu tiştên neyînî ji nava xelkê derxî, çi astengî bin yan serborên xirab bin ku ew rastî tên û hewl bidey cihekî dabîn bikey ku xelk enerjiya xwe tê de bikin erênî. Aynî hîn tabloyan dikêşîne û dixwaze kesên derdora wê jî wek wê bikin. This is my mother. Ev diya min e, dewleta min e dayikê ye. Ez li vir dijîm û xwediyên min li vir in. Wê rahênana xwe bi dawî anî wek şîretvanê astengiyan û niha bi awakê heftane kursên hunerê dide li dibistaneke xwecihî ji bo zarokên Somalî. Many things. Ew xeyal dikin ku dixwazin bibin çi, çawa û çi ji wan çû. Ew heta dikarin tiştên xwe yên çûyî risim bikin. Cihekî aram ku zarok dikaribin xemê xwe hevbeş bikin û vegerin jiyaneke normal.